Çênabe ku em ji civakê veqetin, divê ku em di nav civakê de bin. Ji ber ku civak bi hewcedariyê me ye. Demê ku tu xwe ji civakê dûr dixînî, tu xwe ji civakê diqetînî, tu derdî civakê nizanî çi ye. Tu derdî tu ji derdî civakê dûr dikevî. Lê demê ku tu ji derdî civakê dûr ket, tê çawa derdî vî miletî zanibê çi ye? Erê û tu dibêjî ez ji yolî Xwedê ve hatime şandin. Balê xwe bide Xweda Îsa Mesîh. Xweda Îsa Mesîh xwe ji civakê dûr nexist. Xweda Îsa Mesîh di nav civakê de digerî û diftilî. Mirov sax dikirin, mirov şifa dikirin. Ê birçî têr dikir, ê kût bilind biling dikir. Aha, îcar seg balê xwe pê diyê, xwe ji civakê dûr nedixist. Wî jî mê dikir, wî jî dua dikir, wî jî bona ezmên dikir û radibî milet hîn jî dikir û di nav civakê de bî û wek civakê jî nedikir. Lê ji civakê baştir bî. Balê xwe bide Petros. Petros wî jî giyanî pêroz stand. Xwe ji civakê dûr nexist. Tim di malê xwe de rû nenişt, tim pirtûk nexwend. Lê di nav civakê de digerî diftilî, derhozî, nîşan, mucîze çêdikirin. Stîfanos hew jî dagirtîbî jiyalî giyanî pêroz. Wî jî xizmet kesên jinebî dikir, xwarin der belav dikir. Erê, îcar tu xwe dibînê ku tu şandiyê Xwedê li ser rûyê erdê. Medem ku tu şandiyê Xwedê li ser rûyê erdê an tu xwe dibînê ku tu behwermendê Xweda Îsa Mesîh e, karî te divê ku tu di nav civakê de bigerî û biftilê. Di derdî civakê miletê Kurd seke. Di sekê miletî te Kurd di çi tengahiyê de ye, di çi nexweşiyê de ye, di çi êşê de ye. Ku Xwedê hêzê bide te û bi rêkê te dermanî bi rêkê te derdî vî miletî derman bike. Lê eger tu tim di mal de rûnişt û te bes pirtûk tenê xwend û te tenê mêkir û tu nizanî miletî te çi deroqo re derbas dibe, tu jê qetiye, tu jê veqetiye, tê çawa derdî vî miletî zanibe? Lê ez nedibim wek wan bike. Na. Têkeve nav wan û jiyanek xweştir û baştir ji wan re ava bike, çê bike. Ma Xweda Îsa Mesîh got çi? Got ez hatim ji bo ku jiyanek xweş ji wan re hebe. Ê madem ku tu jî hatî veqetandin, tu jî hatî hilbijartin ji aliyê ezmên ve, ji aliyê giyanî pêroz ve, divê ku tu têkevê nav miletê xwe. Balê xwe pê de Dawûd. Dawûd sibê heta hêvarî Zebûr gî wî nivsandine. Ne, Zebûr gî Dawûd nivsandine. Lê Dawûd xwe dîsa ji miletî xwe neqetand. Balê xwe pê de Dawûd rabî li hember Cûliyet sikinî û û serî miletî xwe ji dengî Cûliyet vehesand. Erê, îcar xwe ji miletî xwe û ji civakê xwe neqetîne. Lê wek we neke. Lê başiyê, rindiyê, jiyanê xwe ji wan re amade bike, çê bike. Ji Xwedê bixwaze ku te bi kar bîne di nav civakê me Kurdan de.